Cudî dema te xweş be. Agahiyên zêdetir em ji te werbigirin. Kesatê tê de hazir, mijarê ku tê de bê nîqaşkirin, nerîn, her wiha armanca li darxistina vê panêla diyalogê di demeke wiha hesas de ji bo çi ye? Kerem bike. Belê Aras dema te jî xweş be. Ji xwe mirov heger di serî de bêje yek ji armancên ku hêşt ev panêl îro li dar bikeve bi taybet rewşa siyasî ku îro li herêmê veguhertinên ku li herêmê bi taybet li Sûriyê ku têne kirin di nav de jî rewşa Kurdan her wiha mijara yekrêziya Kurdî ku di 26 Sibatê de bibûn 26 Nîsanê de kongreya Konferansa Kurdî ya Yekemîn li Rojavayê Kurdistanê hate lidarxistin ku gavên çawa bi xwe re tîne, ji xwe nîqaşên wê hîna berdewam dikin. Di her panelekê de, di her civînekê de nîqaşên wê tên kirin, divê gavên çawa bên avêtin. Dîsa jî mijara ku were nîqaşkirin ji xwe te got jî hem li Sûriyê bi giştî rewşa ku çêdibe hem jî di nav de herêma me Bakur Rojhilatê Sûriyê di guhertinên çawa de ye. Di rewşekê çawa de ev tenê nîqaşkirin lê di nav de jî mijarên ku me got hem ji bo mijarên yekrêziyê hem jî ji bo mijara Kongreya pkk ya Benzdemîr ku hate lidarxistin divê dîna dewleta Tirk gavên çawa bivêje, ev kongre gavên çawa avîtin bi taybet di demeke ku her kes çavê wan li aştiyê ye ev kongre hate lidarxistin. Yanê bi giştî mijarên ku îro çavê her kesî lê ye, çavê her kesî li rewşa siyasî ye, li guhertinên ku çêdibe her kes vê meraq dike ka Çi rewş çêdibe? Di demekê wiha de ev komxeba ango civîna diyalogê tê lidarxistin bi taybet ji aliyê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ve tê lidarxistin. Bi rastî heger dîmena de jî ji we re xuya bike ji ber pirsgirêka înternetê em rabûn jor me dixwast hîna dîmenên zêdetir ji nava kesên ku hazir bûnî bigirin. Bi rastî bi sedan kes niha li vê derê hazir in. Kesayetên hazir jî derdora mirov dikare bije 500 kes hazir in. Û hîna jî gel têne. Bi taybet kesên hazir jî hemû endamên saziyên Rêveberiya Xweser ên partî ne. Her wiha rûspiyên herêmê ne. Yanî ji gelek beşên civakê rewşenbîr in, mamoste ne. Yanî hemû beşên civakê îro li vê derê da ku rewşê ji ber ku di nava kar de ne da ku rewşê nas bikin, analîz bikin îro li vê derê kom dibine. Ew jî di bin dirûşmeya bi mîrasê şehîdan em ê civaka azad û demokratîk ava bikin di bin vê dirûşmeyê de tê lidarxistine. Hema beriya em beşdar bibin, beriya wê bi pênc kêliyan hate destpêkirin lê dema wê hîna dirêjtir bê ye ji ber tê payîn ku heya saet û duyan jî berdewam bike ji ber ku piştî nirxandina rewşa siyasî êdî wê derfet ji gel re were dayîn heger pirsên wan hebin pirsên wan jî wê bêne bersivandin. Lê ez niha dixwazim dîsa mêvanekê bi xwe re beşdar bikim peyama wê derbarê vê rewşê de ji we re bigirim. Şerîfa Hesen ku bi xwe jî Cîgira Hevseroka Karûbarên Civakî ya Kantona Cizîrê bi me re hazir e. Dema te xweş be. Dema te jî xweş be. Spas dikin ji bo nirxandinê te yên girîng ê ku îro ji bo derheqa vê civîna ku îro tê darxistin. Spas dikin ji bo ev derfeta ku te da me. Heval Şerîfe ez dixwazim navê nas bikim. Ev guhertinên ku çêdibin, civînên bi vî rengî, nirxandin û analîza rewşê çiqasî him ji bo gel him ji bo kesayetên ku di nava kar de ne girîng e. Bi taybet armanca vê civînê di vê demê de çi ye? Ji xwe di serî de ev ev komcivîna ku îro hatî lidarxistin yekemîn ji xwe bi bi navê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ev civîn hatiye lidarxistin him ji bo rewşa siyasî, rewşa Pêşeroja me ya Sûrî rewşa ku îro tê derxistin ji ber ku bi rastî jî em di merhelekî gelekî girîng de derbas dibin, rew merhelekî gelekî hesas e, merhelekî dîrokî ye. Mîro merhelekî ku îro em weke Kurd, weke gelên vê herêmê em wicûda xwe, hebûna xwe di vê demê de çêbikin. Ji ber gelek bûyer hatin çêkirin di vê dema niha de. Destpêkê hevdîtina ku bi serokatiyê re hatî çêkirin, biryarê ku serokatî dayîn ji bo danîna çek çek deyînin ne, ji bo yekrêziya kurdî, ji bo gelek tiştên ku tê xwestin di vê merhela nû de em bikevin merhela aşîtiyê de, ji merhela şer em derbas dikin. Ji ber nîhata şer dawiya wê selam e. Ev tiştekî balkêş e û gerek e bê kirin jî. Aştî jî îro bi destê kurdan pêk tê. Ew ekîd e jî ji ber ku me em ê biketin vê mijarê de jî bi rastî jî îro ku bi bûyerê ku tên kirin bûyerine gelekî girîng in û ji bo gel jî gelekî tiştekî gelekî baş e ji ber ku rastî miletê me hêviya vê rojê bî em weke gelê Rojava bi rastî jî piştî vê qas tekoşîn û berxwedanî û ewqas şehîd û ewqas yanî ked û te'ba ku hatî kirin rojekî dîrokî ye ji bo me. Piştî konferansê ku hate lidarxistin jî biryara çekdayîna ji bo. Çiyê jî ê ku hatî darxistin. Bi rastî jî ew jî bûyereke gelekî girîng e. Ji bo vê yekê jî bo ku naskirina va qas bûyera ku tên çêkirin pêşeroja me wê di Sûrî de çi bê, em ê çawa tevlîbûnê xwe bikin. Taybet piştî konferans konferansê me Yekîtiya Kurd hatî çêkirin ew ji xwe a ku mifta çareseriya ku Rojhilata Navîn hemî ye, mifta çareseriya qediya Kurdî ye, mifta çareseriya cîhanî ye. Bi rastî jî ev yekrêzî jî cihê rêz û hurmetî bî. Em hêviya gelê gelê me tev hêviya vê rojê bî. Ev rojekî gelekî girîng e ji bo me. Ji bo vê yekê jî îro niha civînek hat lidarxistin ser mistewa Kantona Qamişlo ji Dêrikê heta Amûdê beşdarî vê civînê bîne. Hemû saziyên civaka sivîl, ol û civak, saziyên malbatê şehîda, Rêveberiya Xweser hemû dezgehê xwe ve tev de tevlî vê civînê bûne. Civînekî gelêrî ye û civînekî pir girîng e. Bi rastî jî ji ber ku em rewşa pêşeroja xwe nas bikin, em weke gel, weke rêveberiyê ku di kar û barê civakê de, ji ber ku em dixwazin em rastiya xwe em ê bi çi rengî herin, bi çi rengî bavêjin, gavên ku pêşerojê ji me tên xwestin em bi çi rengî bikin. Ji bo vê yekê jî girîngiya vê civînê îro gelekî biha ye. Îro ê ku kesê ku di vê civînê de hazir bîn jî teqrîbê 500 kesa ye jî. Xwesteka me jî wek Partiya PYD'ê no 500 kes hazir bê kiçkê mayî ve. Ew xwestek jî pêk hatiye. 500 kes niha îro hazir e di vê civînê de. Ji bo ku civînê wê çawa berdewam bike wê civîn destpêkê niha rewşa siyasî bê nirxandin. Navbera firavînê jî heye. Piştî wê wê civîn berdewam bê pirs û bersivên milet. Ka daxwaziyê milet, pirsê ku milet bixwaze nas bike, tiştê ku yanî hev wê hev ew bên nîqaşkirin û bi dawiyê de jî ekîd em ê di encamekî baş de derbikevin. Bi rastî jî em dîsa dibêjin ev civînê holê gelkî yanî gelekî baş in ji bo ku em rastiya xwe tê de nas bikin, pêşeroja xwe nas bikin. Civînê gelkî giringbiha ne. Gelek spas dikin ji bo te û va agahiyan û vê derfetê. Spas saxê jî dikin. Sax be. Belê Aras ev bû civîna ku tê lidarxistin weke civîna diyalogê û nîqaşê me got ku niha berdewam dike bi nirxandina rewşa siyasî. Bi taybet yanî mirov dikare bêje piştî ew konferansa yekitiyê ku Rojavayê Kurdistanê carekî min hate lidarxistin piştî wê gelek panêl, komxebat, civîn, rewşê ji bona gel hatin lidarxistin. Ji xwe ya herî dawî beriya vê jî ku hate lidarxistin ji aliyê Navenda Lêkolînên Firatê ve bîstê mehê de hate lidarxistin. Ew jî gelek partiyên siyasî, gelek kesayetê de hazir bûn. Ev jî ji xwe berdewamiya wan xebatan e. Lê di vê derê de gelek mijar tên nîqaşkirin. Weke me got hemû mijarên ku niha di herêmê de çavê her kesiyê lê tên nîqaşkirin. Bi taybet mirov vê bêje bi rastî bi bangeke Rêber Apo re di 27 Sibatê de dema ku Rêber Apo bi peyamekê bang kir, rewşa mirov dikare bije li Kurdistanê êdî hate guhertin. Hem li Rojavayê Kurdistanê, hem Bakurê Kurdistanê, hem li Başûrê Kurdistanê êdî derbasî qonaxên nû dibin. Bi taybet piştî banga Rêber Apo me dît yanî gavên yekrêziyê dest pê kirin. Piştî wê ji xwe kongreya PKK'ê hate lidarxistin. Ev jî hemû çavê her kesî lê ye û pê bawer in ku wê banga Rêber Apo bi taybet jî pkk wê bi xwe re aştiyê bîne û aştiyê li her derê jî belav bike. Belê Cudî gelekî spas him ji bo te him ji bo mêvana te ku ev agahî bi me re parve kirin û me serwextî van naveroka panêla ku hatî lidarxistin kirin gelekî spas ku hûn bawayekî zindî ji bajarê Qamişlo li gel me hazir bûn.